Cîgirê Serokwezîrê Kurdistanê Qubad Talabanî di foruma Delphi de ku li Yunanê bi rê ve çû, di axaftina xwe de got, axaftinek pêşkêş kir, got wan û Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi hev re şerê terorê, şerê DAIŞ'ê kirine û ew hevpeymanên hev in. Qubad Talabanî dibêje, ew ji wê hevpeymaniyê û hevsoziyê jî tu caran şerm nakin. Eşkere dibêje wê yekê. Got, ji ber wê hevpeymanî û hevsoziyê hinek cîranên wan aciz in. A bond with the Kurds of Syria, we're in the same fight with them against terrorism. Me hevpeymaniyek li gel Kurdên Sûriyê di şerê li dijî DAIŞ'ê de heye. Me bi hev re şerê DAIŞ'ê kir. Wan şerê DAIŞ'ê li Sûriyê kirin û me jî şerê DAIŞ'ê li Iraqê kir. Û berdewam in. Helbet me şerm ji wî yekê nekir ku me hevsoziya xwe ji bo Kurdên Sûriyê derbirî heta ku şerê terorê bikin. Ew jî bû sedema wî yekê ku hinek cîranên me aciz bibin. Em jî bi berdewamî ji wan re zelal dikin ku ew gavên me ne li dijî wan e. Em peywendiyên bihêz li gel hemû cîranên xwe dixwazin. Ew baştirîn û bileztirîn rê ye heta ku di wê rêyê re asayîş û aramiya dahatiya Herêma Kurdistanê peyda bikin. Nikarin aloziyên li gel Tirkiye û Îran û Iraqê hebe. Ji bo me ev wêneya mezin e û divê em zelal bin. Em hevpeymanên Emrîka ne û cîranên xwe yên Îranê jî re dibêjin ku peywendiya me bi Emrîka re çawa ye, em wan karan bi eşkere dikin.